Li New Yorkê yan wîlayeta New Yorkê pitir ji her cihekî dî ber bi vê pêla befr û qeşayê ketiye. Sinan Tuş Demîr peyamnêrê Dengê Amerîka li wir niha bi me re ye ji bo me agehdarî rewşa wê herêmê bike. Sinan, sermaye gelkê xurt bû, befr û qeşa gelkê xurt bû. Yanî xelk tê de mirin, alozî dirust bûn. Tu dikarî çi ji me re bêjî? Helbet behra bitir li bakurê New Yorkê bû. Li wir tu dikarî çi ji me re bêjî? Tu çi dibînî? Roj baş Dexîl, wekî ku tê zanîn ev sê çar rojên dawî de sermayê, berfê, baranê em bêjin New York û em bêjin mirovên eyaleta New Yorkê hemû xistiye bin kontrola xwe. Do ev du roj e valiya New Yorkê Kathy Hochul rewşa awarte ragihandiye ji ber ku gelek mirovan em bêjin elektrîkê wan ev çar rojê dawî de tune ye. Em dikarin bêjin li eyaleta New Yorkê nêzî 4 milyon kesa ew du roj bû elektrîkê xwe xwedî elektrîkê nebûbûn. Her wiha gelek kes, gelek mirov, gelek kes di mal de mabûn. Ew gelek kes jî di nav trîmpilê xwe de di rê de mabûn ji ber ku desthilatdarên New Yorkê hewl didan ku rêyên New Yorkê bi taybetî jî başûrê rojavaya New Yorkê bi taybetî em dikarin bêjin bajarê Buffaloyê. Li Buffaloyê em dikarin evê bêjin li gor ragihandina desthilatdarên New Yorkê li gor agahiyên fermî heta niha 12 kesan ji ber van sermayê jiyana xwe ji dest dabû. Hinekî wan di trîmpilê xwe de rê de mabûn, ew du roj bû di rê de mabûn, di nav trîmpilê xwe de ji ber sermayê jiyana xwe ji dest dabûn û hinekî wan jî em bêjin rewşa wan a tenduristiyê hebûn yên berê lê ji ber ku rê girtîbûn xwe nekarîbûn bigihînjin nexweşxaneyan rê de miribûn. Yanî em dikarin evê bêjin li gor agahiyên fermî 12 kesan jiyana xwe dest daye. Dîsa desthilatdarên New Yorkê dibêjin ev çar roj e rojane 24 saet kar dikin ku bira rê werin wekirin li New Yorkê. Em dikarin evê bêjin sermaya New Yorkê mesela li bajarê New Yorkê ji sifirê 10 derece kêmtir e lê bakurê em bêjin başûrê rojavaya New Yorkê Buffaloyê ji sifirê 20, 25 heta 30 dereceyê kêmtir e. Li wê derê berfeke mezin bariye. Li New Yorkê jî du roj berê li vê derê lehiyeke gelek mezin rabû û gelek trîmpêl û gelek mal jî di bin avê de mabûn. Yanî em bêjin sermaye hê jî berdewam dike. Her wiha gelek gelek balafir, seyareyên jî em balafirên hatine betalkirin. Heta niha dibêjin tenê li New Yorkê bi hezaran teyare seferê xwe betal kirine ji ber rewşa berfê. Lê wisa tê hêvîkirin ku hetekî du roja li bajarê New Yorkê îro webû lê bajarê dinê eyaleta New Yorkê wek Buffaloyê hetekî sibê û du sibeh dibêjin wê nikarin tu teyare seferan bikin dexîl. Em zanin ne bes bi tenê li New Yorkê belku di gelek bajarên dî ku ber bi vê pêla sermayê û qeşayê ketiye firoke hatine rawestandin û hatin û çûna firokan rawestandiye lê bitir em dibînin ku karîgeriya wê li ser rêka û hatin û çûna rêka taybetî jî li wê herêmê bûye û me di vîdeoyê de jî dît lê Sînan em dizanin doh îro piçkê ew serma û cemed nemabû niza li wir baş bûye rê hatine vekirin bi taybet jî nêva bajaran de. Belê dexil em dikarin evî bêjin. Hên rê hatine vekirin em dikarin evî bêjin. Li bajarê New Yorkê firokxane îro hatin vekirin lê li bajarê Buffaloyê firokxane heta ke dibêjin du roja sê roja nikarin wekin. Her wiha hin rêyên Buffaloyê jî hê nehatine wekirin. Her wiha mesela wek me got nêzî 4 milyon kesa li eyaleta New Yorkê bê elektrîk bê ceyran mabûn lê dibêjin hinekî wan hatine em bêjin hin elektrîk hin ciyan hatine dayîn lê hê gelek ciyan dibêjin nêzî milyonekî kesan hê jî ceyrana wan elektrîka wan tune ye. Yanî desthilatdarên New Yorkê kar dikin dixebitin vê rewşê em bêjin rast bikin lê belê em dikarin evî bêjin berfeke ev qas zêde barî bû yanî em bêjin nêzî du metre berf barî bû ji ber wî jî yanî gelek mesela desthilatdar dema ku diçin alîkarî bidin ewna jî rê de mabûn. Em bêjin agirkujerên New Yorkê rê de mabûn dîsa ambulansên ku hez dikin biçin wê derê ew nexweşên ku tenduristiya wan nebaş bûn wana biherin nexweşxaneyan ji ber ku rê girtî bûn nekarî biherin em dikarin evî bêjin li Sinan. Bi taybetî jî li bajarê. Baloyê hê jî rê hemû nehatine vekirin. Dexil. Şepirziyê gelkî mezin dirust bûye. Li wir aloziyên mezin dirust bûnên hatin û çûnê. Em dibînin cadên li pişteyê New Yorkê diyar e hatine wekû dibêjin ew ew derman hatiye danin ji bo ku qeşa û befr li ser nemîne. Lê diyar e sermaya te gelkê jî ya me pitir e bi nîşana hindê tivna te sor bûye ya me hê sor nebûye ji sermayê. Sînan Tûjdemîr peyamê Dengê Amerîka ji New Yorkê gelkî spas.